Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî evro ke em rabûne mêvandariya diktorê zor berêz, Diktor Xalid Mihemed Berwarî, taybetmendê nexweşiyên zaroka. Anehiya Xwedê, babetê me yê evro ke dê giştî bîtin, li ser wa nexweşiya ewê li dev zaroka peyda dibin, taybet dê li destpêkê behsê wê çendê keyin gorîna seqay, keş û heway çi li germê bo sariyê yan jî li saratiyê bo germatiyê, çi kartêkirinê li zarokî diketin, Û çawa mirov dê zarokê xwe parêzît, heman dem da dê behsê xwarinê keyn û behsê şîrdana siruştî keyn, behsê têşta spêdê keyn bo zarokê çîte xwandingehê û dixwînîtin, hijmareka diya pisyarên wekî va, me yên amade kirîn dê ji diktorê berêz hêne kirin, hînên hêja jî şên rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, Her pirsyara hewe hebî dihête gengeşekirin li digel diktorî. Diktor, destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû êvara badîna. Gelek spas spas Zor zor spas. Diktor em dê wekî me li destpêkê jî gotî em dê li vêrê dest pê keyn. Jiyan her wisa ye havîn e bo zistan û zistan e bo pahîz û buhar û heta dîma ye her wisa bes. Kîş werzî de em bêjîn wextê werz tête gorîn çi havîne dê bîte zivistan yan zivistana bi werzekê dî dê nexweşî peyda bin yanî mirov tirsît yan mirov hezera xwe wergirît hişyariya xwe wergirît ku dê zarokê mirovî tûşî nexweşiyekê bît û ew çi nexweşî ne wisa digehine zaroka. Belê dirist e. Ev xwe guherîna keş û hewayî. Belê. Dest pê diketin li gel guherîna keş û hewayî hindek bakterya an virus pitir zîrek dibin, boş dibin, zêde dibin bi lez. Demê dinya beref sarbûn çit heyva neh wê ve deh dê dest pê kin ew guherîn dest pê diketin. Her wesa Bere hîka an dema hîka heyva çar nizîkî heyva pênc ew jî dema dinya germ bit wî demî jî hindek cûrê diyê di bakteriyayê di vayrusa te zîrek dibin û zikçûn yanî qezda min êşa çê dikin. Eve egerê hindê ye ji ber ku hindek bakteriya vayrus di kewdanê sar de zîrektir lê dibin boş dibin hindek di kewdanê germ de. Para pitir diktor, li kîş em bêjîn werziye, belkî gelek ji me hizir kin werzê havînê kar têkirina wî ser me pitir e çunku bijîn xuh çêdibîtin û germatî gelek çêdibîtin. Kîş werze? Ev xwe li demê guherînê. Belê, her guherîna keş û hewayî. Guherîna berev zivistanê payîzê û serê zivistanê dest pê dike. Zivistanê bi xwe kêmtir e heta hedekî. Her wesa li beref biharê borî beref havînê hekû dest pê dikî gerem gerem dest pê diketin wê dest pê dikin êş zêde dibin. Belê. Doktor çawa mirov dê zarokê xwe parêzît ku tûşî va nexweşiya nebîtin çi êş va hemî werza bin evên ku cenabê te amaje pê kirî ku tûşî nexweşiyê nebîtin. Bare bitir êşa tu şê bêjî yê biçîka nexwasme. Wek ewî dîne îltîhabatin mîkrobin yanî Persîve. Mekrobin, mikrobin bi şêwekî giştî tê hey vîruse tê bakteriya tê hey tufeyliyat bi kurdî kerro tê teyn pêşengî tê teyn nûke gelek van tişta zanin an meselen tê hey kirim tê hey gelek êşit hên. Ev mîkrobe me gotî Hinde wexta zîrek dibin. Tu heta xwe parêzî ji vana du rêkê serekiyê heyîn. Rêkê serekî ku çawa însan van vîrus û mîkroba werdigirîtin. Du rêkê serekiyê heyîn. Rêka devî bi destî her tiştê tu bike devê xwe de an bi destî bigirî an destê te erdekî bikeve ket devê xwe de çêdibît hinde bakteriya virus tu wergirî ew êşî bû te çêken. Rêka duê bi rêka hewa ye. Ji hinde cûrê tên pitir bi rêka devî hindek cûrê tên bi rêka tenefusê yanî bêhnê hilkêşana hewayî wekî kuxkû persîva. Ev du rêkê cû ya kuxku persîva zora giringe gelek mirov jûrekê bi tenê venebin. Dema tu nesaxî mal de hebitin nehête çi bê sera we bide dê nesax bit. Hera ke malek nesaxî tê de hebin tu bi çi wêrê nexwest me bay bi hewayê neqil dibin tu bi çiya mala wan dê êş hête te. Ew postey kuxkî û persîvî hewayê hewayê têne veguhastin. Ew jî gelek destî tu biçe destê yekî kuxk û pisê vediguhêzin bet pitir bi hewa ye. Yê dî evê bo nimûne zikçûna û bo êşê dî çêrî bi destî bin hindek vayrûsat. Destî jî ew e rêka baştirîn rêk dest şîştine. Baştirîn rêk dest şîştine. Nexwesime dema çin cihê dest ava heku biçîk çite dest ava wextê derdikevî divê destê xwe bişûtin. Tu çiye cihê giştî gelek mirov lê çine ewê diya WC Belê. Edeb bi merafeqa li wêrê vêt mirov hişyar bit destê xwe wextê dikete destkê dergihî vêt bişût piştî hingê. Zor cane. Doktor eve me behsê hindê kir heker êkî Mala wî de nesaxiyek çêbû, cîranê wî yan mirovê wî nahête wêrê. Yan ew jî neşte malekê ku bizanê nexweşek çêbû naçît. Bes em dê çil xwendinê kin. Kertê xwendinê zarokekê em bêjin pola êkiye, duwêye, pêncêye heta dîmayê. Dê çît ya li wî babo ez evroke kurê xwe kiça xwe nafirêkem. Bes êkê dî yê firê kirî. Yanî tu navbeyna em bêjin 20 heta 40 zarokayê polekê de yê ber singê mamostayekê rawestiyayên û êwanê bû. Em bêjin şirove diket. Êkî li wa çila heker lê nebît belku di wa lê bît yan evro kelîne sibahiya lê em dê wê çawa parêzîn dikin. Dirist e her biçîkek nexweşî lê diyar bit û nexweş an nexweş bibît pêdiviye dayik û bab çin bêjne îdarî. Nefirêkene xwendinî. E vêca ew dibêjinê evê êşê hinde roja vêt îcazê bi wergirin. Neçte qutabxanê. Hinde êşê teyn sifkin belkî çinîne. Bes bûn hindek ê jî gelek dijwar in hema pêdiviye neçitim qutabxanê hindek heft roj hindek 10 roj hindek 15 roj li Hîn wek nojdar bû nivîsin ku ev zaroke bêjne dey baba here miraceê bike bila neçe. Du egera pêdivî îcazê ye ya êkê ji ber biçîkî bêhnvedan pêdivît her êşa bêheta însanî bêhnvedan pêdivêt ya hey du sê roj ya hey jî heftiyekê ya duyê ji ber ku du êşa wî ne çite biçîkê dî nexwasme wekî êşê vegêr gelek wekî êşa şerepêlkan bijnê xurîkêt ovê ci derî li ma ew geleka vegire hemiya di vegirî te hey nukaf te hey binguhk te hey ewê dî hesbe ew hema geleka muşkilek mezin e ew te hey zerke evan îcaze pê divêtin. Zor cane. Diktor, dayik û bab û teman dem da nûjdar jî çawa dê zanît zarokê êk roj yan heta salek yan heta du sal heta berî axiftinê dê çawa zanît ku ev zarokeyê tûşî nexweşiyê bûy xwe nûjdar jî besê dikete girî yanî bes me hayl dengê girî ye me haylê nebijît pê min ê têjî serê min zikê min pişta min heta dîmayê em dê çawa zanîn çawa dê ev rewşenbîriye li def me peyda bît. Biçîkê neaxivîtin bi nîşana ye. Nîşanê wê jî biçîkê gelekê hî rojêt heyvêt ewilî an rojêt ewilî biçîk şîrî kêm dixutin. Kêm diket şîrî. Heke şîr nexwar an her êşeka bî dê şîrî kêm xwit. Çêdibîtin her êşa wî şîrî kêm ne ne hemî êşê çêdibît bes xazat ne şîrî kêm naketin. Bes heke iltîhabek hebitin dê şîrî kêm ketin. Çêdibit biçîkî nalît deng jê bêtin. Çêdibît biçîkî hereka wî kêm bîtin. Çêdibît recifît. Eve an jî zêde dilê xwe raketin. Pîçeka zikçûnê çi dibe çi dibe. Eve heyvêt ewilî rojêt ewilî. Piştî hingê ta êk ji nîşanêt êşe ye. Heke biçîkî heraret bihêtê ew nîşana êşe ye. Ji eve nîşanê serekî ne ku tu bizanî biçîkê nexweş e. Zgiriyê zêde giriyê zêde êk ji nîşanê Çimku belku gelek ji biradera nîşan bît bes hema dikete girî. Dibêje zarokên me bes dikete girî. Cihekê wî bêşîtin dikete girî. Girî nîşana êşe ye. Ne hemî girî bes ew jî êk ji nîşana ye. Zor cane. Doktor em dihîne ser zarokî kengî pêtviye fere bîn te def nojdarî. Li destpêka her nexweşiyekê carekê bêhnişî yan mirovî zanî ha pîçek pela germatiya wî ya zêdetir lê hatî mirov bîn te devnoşdarî û em bêjîn çareseriyê wergirît yan ya fere dey ku babil mal hindek tişt li dev hebît nimûne germatiya wî bilind bû zanîtin dê çi ketin yan em bêjîn zanîtin dê şevê çawa nivînît bo yekê tûşî nexweşiyeka dî nebîtin. Dirist e. Her biçikê ne her biçikê nesax bû tu dê beye dixtorî. Bes pêdiviya. Xwe lê bitirsînî mesela. Tu xwe jê bitirsînî. Bes pêdiviya dayik bizanîtin nîşanêt tangoviyê. Nîşanê tangoviyê heke biçîk şîrî kêm ke çinîne. Bes heke şîrî dibinî ranexwt ew mişkîle ye. Heke carekê du dil re bi çinîne xwe bigirê rojekê bes heke Rojê sê çar cara û an jî heta roja paştir her kêja ew arîşe ye. Heke zik rojê carekê dua çû pîçekê rahne du sê roja çunîne bes heker zik çûn wekî avê bit rojê pênc şeş cara an gelet êşit an xwîn gele an herareta zêde ye ev tangoviye heke zik çûn ji heftiyekê borî ew mişkîle ye. Wî haletiyeke ji heftiyekê borî nabîte meselen ser siheta wî nabîte metirsî dike. Belê ji heftiyekê borî bete dixtor. Yanî em şîn bijîn zikê wî du cara sê cara çû bîne. Ma nabêjim te heker rojê carekê du sê roja xwe lê bigire çi nîne. Bes heke biçîkî mesela yê tamirî bi temî dema an toyê tu gelet şidiyayî bin an berdewam dilê xwe radiket an zikê wî xwîn gele an jî bêhên tengî heye ev e nîşanê xirab in an recifîtin her wesa heke biçîk ji heftiyekê pitir zikçûn hebet vê beda dixtorî heke ji bo nimûne difinê wî berdewam bêhêne xarê an kuxît pitir ji heftiyekê deh roja vê tune heke biçîkê serxweş bû tu şîrê xweş bixwe tu bêhê tu çît pîçeka zikçûnê an pîçeka tayê hebitin baribtir Pêdivî di heta heftiyekî pêdiviya navê bena dixtorî. Bes vêt ew hinde tişt hebin harîkariya dixtorî harîkariya nexweşî biketin. Hindek çareseriyê sivik wekî dermanekî kuxkiyê sanahî wekî dermanê heraretê wekî muxezîl mal vêt dêkî hebitin. Zor cane. Diktor, di pisyareka dî cenabê te kem bît piçek bi heqîqet hinde babetî jî ve girêdayî nebît lê Gelek ji me di mala jî de dibêjin dibêjîtin deyka ku şinî bîte deyk ew şarezaye nîne ku zarokê xwe dirist çavdanê li ser ket. Nimûne dibêjîtin şiniya bûye deyk nizanîtin dê çawa ev zaroke herareta wî ya bilind bû yan em bêjîn zikê wî yê çîtin yan her tiştekê dî. Serederiya hewe digel deyka şinî bûye deyk û digel deyka ev e cara duê bû deyk yan cara sêyê bû deyk çawa ye? Kîj kişvana pitir ew e ya çavdana zarokê xwe diketin û fêr bît. Ferqiyek nav beynê de heye. Duwê û sêye bûye deyk, du care bû deyk, sê care bû deyk yan jî care bû. Misûger ferqiya hey. Ewa biçîkek Li vî serdemî cara êkê tu hemî serdema mirov fêr dibîtin. Tu tiştek te kir, te carekê û duwe û sêyo te kir tu dihî bî. Tu nîşanê tişta xetariyê dê zanî, tu nîşanê ewîdiyê dê zanî, êşa dê zanî, tu dê fêr bî çawa çavê xwe bidaye bi cîkî, dê fêr bî ku ev e ne metirsiye, ev e metirsiye. Heke dayik biçîkê duwê û sêyê bitin pirtir xibreyê hey. Zor car. Doktor, gele cara dihête gotin dibêjin zarokî hewce naket yan zehmet e heta tu dermana deyî. Boçî? Çinku bi xwe em ê bêjîn zarok. Yanî zî bi zî dermana nedeyê bo giyanê wî bo yekê ku fêr nebît her gava nesaxiyek çêbû êkser dermanî bideyê. Hîn wekû nojdar wekû zanistê nojdarî dibêjîtin zî bi zî dermana nedeyê yan jî ev e gotineke me bi xwe gotiye û hindek çareseriyên dî hene. Nexêr ew bi xwe hindî mirov pişêtin bê derman nesaxî çê bit baş e. Bes heker we ew haletê min gotîne te heker biçîkî Tangav be vê dibete dixtorî û heke dixtorî derman binivêsîn vê ti bidetê. Heker biçîkê tangav nebit hin jî şêt dermanî nedetê. Hinde êşê bara pitir êşa ew bi xwe çêdibin. Bes çênabit tu biçîkê ezab deyî middekê dirêj an ya şedîd bibêjî wela çi ne çênabitin ma bû şedî dermana demê. Fe li ser wez'ê biçîkî tirasîtin heker di bire dixtorî Dermanî bi detê baştir e. Bes heke şêtin, bizanîtin biçîkê wê baş e. Çend roja ku xwe lê bigirîtin, çi nîşanên metirsiyê lê nînin, bê derman hindî çê bi çêtir e. Zor can e. Doktor em tê li vêrê ve heyne ser xwarinê û em ê li şîrê. Bu noqtayek min ji bîr kir behsê dermana bikem. Bora pitir dermana ew ê dixtor nivêsîtin dermanêt sifkin an jî bê zararin an çi mişkilêt mezin jê çênabin. Zor. Bes Ya giring e ew dermanêt muddekê dirêj êşek dûm dirêj hebe muddekê dirêj denê vêt dey ku xelk hemî bizanin ku tî ev dermane tesîrê canibiyê ten û pêdiviya dîfçûnê bikin ew dermane tesîr li siheta wî nekir li xêr cewîdî her çende fere bes vêt Muraceê û mutabeê bikin li tev dixtorê xwe wextê dermanekî pitirş 15 roja û heyvekê de. Zor can e. Diktor, em dihîne ser xwarina zarokî. Em dê li şîrdana siruştî dest bikin. Her nojdarekê ku taybet bîtim zarokî ve dê bêjîtin û li cîhanê jî hemî dibêjin şîrê deykê gelekê baş e bo yekê dê ev zaroke Bijîn hestiyê wî dê baştir lihêt, ev zaroke dê dîrî nexweşî bîtin û nizam heta dîmayê dê girêdana wî ekît ya viyaneka mezintir dê digel deyke bît û heta dîmayê. Pisyar vêrê ew e, em dê çawa deyka fêr keyn yan dê çawa bo deyka bi duristahî bêjîn ku şîrê te û şîrê te û şîrê te çi ji wî baştir nînin bo zarokî. Cenabê te çêtir me zanît. Belku gelek deyk hene du heyviyê, sê heyviyê yan pênc şeş heyviyê dê zarokî şîr veketin û ne şert e şîr jî hebît yan hecetekê dê bêjîtin şîrê min nîne. Em dê çawa deyka fêr keyn ku şîrî bidene zarokê xwe, şîrê xwe? Deyk tu heta li ser astê miletî kar ke yanî xelkekî zor bajerekî pêdivî ye hikûmet wî karî re bîtin qismê wîqayê bijnî xweparastinê pêdivî ye her merkez sihiyekî xwe jinik Dema şî kir û bi hemle keft seredana merkez sihî bike êk hebe taybet karê wê bû xwe parastinê bidin. Vê hemî terkîz li ser şîrê deykê bîtin. Li misteşfa wesal, merkez sihî wesal, ser televîzyonê wesal, ser eve dewrê serekî yê hikûmetê ye, yê dayîra sihê ye qismê xwe parastinê. Ne bes heman dem de her dixtorê bîtin, ne bes dixtorê Biçîko her dixtorê bîtin pêdiviya nasîheta êkê hişto jinik biçîk nebûye amade ket bêştê faydê şîrê şîrî û ku welê biketin ku amade bi şîrê xwe bidite ya ku biçîk bîtin. Zor can e diktor dê ve her du peywendiya wergirîn û vegerîne ve. Elo êvar baş kak Ehmed. Kak Ehmed êvar baş. Kerem ke ser çavêd min. Baştir se serîm kak Ehmed kerem ke. Memnûnê te me kak Ehmed kerem ke. Kerem ke birayê min. Fermû kekê min guhil te heye. Ez çi tênagehim rastî dengê te gelek xeletê digihî te min nizan yê ewe. Belê. Teqrîben emrî hinde dibî te şeş heyv. Çar heyv. Şeş heyv. Şeş heyv Xwedê bo pêlît belê. Û hêşta dileyî rost dîtim. Min ê biriya çend dixtoro jî dibêjine min yo sirûştî ye. Belê. Diktor te pisyarek lê heye? Belê. Dil rabûneka çawa ye kak Ehmed? Yanî hema her tiştê tu deyê dê raketin yan jî wext bi wextî ye? Xwedê bes şîrî dixwit hema mane te bes şîr hema. Belê belê. Yanî her demê hîn şîrî denê her êkser di dilê xwe raket. He bes ne gelek yanî di hindekê xwe û rast bî wekî bî. Yekê bihar Bes ev ez biheke piçekê sar. Belê jî wî şeş pisyarek lê heye. Pisyar ew e zêdekirina wî weznê wî. Weznê wî baştir lê hatiye em bêjîn ev ku ev e heta normal normal zêde Tu dibînî ku normal e an jî zeîf bit an zeîf e. Kak Ehmed Kak Ehmed Ne ne Ta em piçekê mabûn dîtin êdî êdî. Weznê wî nûka teqrîben şeş kîloyek e, heft e wisa. Belê. Xwedê bo pêlît guhê xwe bide diktorî paşî dê bersivê sebeb Xwedê hez ket. Kak Ebdula êvar baş. Alo êvar baş saz Baştir ser serê min kerem ke bira. Belê program doktor Yusyan. Zor zor supas. Belê min pirsiyarek de heye. Belê. Belê ew zarokê çarhêvî de şîrxor. Belê. Eger eger dayika wê zarokê xwe îhmal ketin ev eş nebe eger ku haletê wî nefsiyan derûnî têk biçîtin ev eş bere nexweşekî betan nebûna rehmê di navbera dayikê de û zarokî de. An ku nimûne pêl te bêkişe hêviya min bi xêzanê ve an cîranê ve an kesekî dîke ve. Belê. Memnûnê te me kak Ebdullah. Kak Cîhat êvar baş. Kak Cîhat dengê televizyona xwe kêm ke bira kerem ke. Elo êvar baş. Serçavên min fermo. Êvar baş berez. Baştir serçava kerem ke. Serana doktor ke. Zor spas bes heker bişê dengê televizyona xwe piçek kêm ke seydayê min. Telefonê guhdar. Belê belê. Belê belê. Eger me zanî ba me kurek du sal û nîv e seyda. Belê. Rica nizanim nirav dîtin. Eva du sal û nîv e me pisyara çend doktora jî kirî got nizanim gotî heta du sê salan sa. Belê. Her ev e bû. Pisyara du jî bare difnawî difnawî şevê hesasî hem navçe hewa difnê tu rana biçî. Belê. Ya girtiye? Belê belê beh. Memnûnê te me kak Cîhat me peywendiya ka dî hevalan belê. Doktor kak Ehmed behsên dê kir zarokê şeş heyviye bîjtin dema şîrî denê dilê xwe pîçekê radiket bes behsê hindê jî diket bîjtin ez bawerê me gotî bûye şeş kîlo yanî nimuwa wî baş e. Baş e ev xwe dilrabûna zarokî bora pitir zêde xwarina. Metirsî li dev deyikê çêdiket dema dilê wî radibît yanî hizir diket ev zarok e neyê em bêjîn ne di haletekê tebîî de ye. Bara pitir biçîka dilê xwe radikin. Belê. Kit û mata. Bes heke gel her şîrdanekî şîrê xwe raketin. Belê. Û nexwazim ê rohin raket û zêde rake yanî gelek bit şîr. Ew ê govê orîşe bit beda doktorî ya ya ji wê giringtir ew e weznî biçîkî ye. Hindî zêdekirina biçîkî weznî wî zêde ket normal ev e çinîn e. Bara pitir çinîn e. Bes heke ne zêde ket xwe kêm jî raket ew orîşe ye. Zor can e. Ya dî gelek sebeb bara pitir zêde xwarin e. Bes hinde biçîkê te heke zêde neket gelek dilê xwe raket çêdibîtin dergihê me'deyê fireh bidin. Çêdibîtin jî dergihê me'dê bo derkeftinê cûna xwarê yê teng bit. Çêdibit mişkilek di rêvî de ve hemî vêt dixtûr dê biryar ser. Zor can e. Kak Ebdullah behsê hindê diket heker zarok em bêjîn hate şîr vekirin em bêjîn çar heyvê yan şeş heyvê yan saleke. Ewil bê rehmiyê bê barit bît yan em bêjîn ji rûyê cesteyî ve jî ew cesteyê wî wekî êkî ye ku şîrê dayikê xwar bîtin û heta demê şîr xwarinê xilas bî. Yanî çi kartêkirina xwe diketin heke şîrê dayikê nexwar. Gelek kartêkirineka zor a mezin lê diketin. Biçîk nefsiyen tûj dibîtin. Êdî dilê wî neşte şîrê dî jî êciz bîtin tesîrê nefsiyeta wî jî û cesediyen jî lê diketin. Zor çan e. Kak Cîhat belê. Kak Cîhat behsê hindî dike diktor bêjtin zarokê min du sal û nîv e heta vê gavê neaxivît. Kengî fere zarok baxivît? Zarok yê ji êk jêk ferq in. Yê hey heftiyê Kelîmekê du dibî heft heyviyê. Belê. Yê hey salekê şnîdê du sê kelîme fe nisbe ne yanî. Bes bi şêwekî giştî biçîk li ne heyviyê vê şeş heyviyê vê dixulxulê bikin ne heyviyê kelîmekê du bêjin hejdeh heyviyê vê du kelîma bêjin du kelîma pêk ve yanî cumlekê bêjin. Bi şêwekî giştî. Baribtir neaxiftin Baribtir normal e. Heta yanî du sê kelîma bêjîtin çi nîne. Heta çend saliyê diçû? Çi dibitin hindek biçûk bêjme te heke di binî re çi kelîma neaxivîtin ew piştî salekê vê dibene derdixtûrekê guha. Ev xwe fehsa guha her biçîkekê biçite doktorî vê dayik û bav jî ihtimala wê hezirê bikin zanin ka ev denga zivrît an ne bes bo fehsa guha zora giringeheke biçîk. Neaxivît. Ew ji girîngtirîn fehs e. Sekên ku guh dirist in an ne. Belê, her heman dem de nizam dê çend bi cenabê te ve girêdayî behsê difin girtina wî kiri. Bes ez barê me ve bi diktorekê difnê ve girêdaye. Nexêr dirist e. Difna girtin, eke difin girtî bin nexwasim he xirxirê bi şevê biketin. Belê. Ew dibe te dibe dixtorê ciyo ba. Çê dibî bila îmê te wan wî gelet mezin bin, çê dibî tin ji difnê wî digirtî bin, çê dibî pişt difnê غدد لمفاوية مازن بن بيج تضخم غدد لمفاوية أو انسداد الشت كان أو دكتور جیوبا دفنا. زۆر جوانە دکتۆر جەنابێ تە بەحسی تشتەکی گەلەکی گرنگ کرد شیری ڕۆن شیر هەیە یێ تیر ژی و کەنگی دێزانی کو ئەڤە شیرێ دەیکێ حەتا ڤی هندە دەقیقا دێ ڕۆن بیتن پشتی هنگی دێ بیتە ئەو شیرە ئەوێ کو جسمێ زارۆکی پێ درستت بیت و ئەو خو پێ تێر بیت ئیشباع بو چێ بیت. تو بەحسێ شیریت کێ شیرێ دەیکێ نە بەحسێ پشتی بچیکت خود. بەلێ بەلێ بەلێ. شیرێ دەیکێ ڕوژێت ئەولی دوسێ ڕوژێت ئەولیە تیرە یە تامزەرە ئەو یە طبیعیە شیرێ طبیعیە. بەلێ. پشتی دوسێ ڕوژەکە دە پیچ پیچە ڕۆهن بتن شیرێ دەیکێ. یاش خەلکی و ئەف شیرەی بێخێرە ئان پشتی هینگێ دێ بێژتن شیرێ من گەلەکێ ڕۆهنە بێخێرە چ علاقەت پێ ڤەنینە. بەلێ. شیر دەیکێ نۆرمال بەس ڕوژێت ئەول یە تیرە چونکی هێشتا شتنی کونک ڤەت بن و تیرێ مرەکەزە حتا شیر بوشت بیت ڤێجا ڕەهەند بتن. زۆر جوانە دکتۆر ئەم دەبێ پەیوەندیش وەرگرین. ڕەوان ئێڤار باش. ئەلۆ سەیدا ئێڤار باش. سەرچاوێت من کەرەم کە. خێراتنا دکتۆری کەین. زۆر زۆر سوپاس فەرموو. دکتۆر خودێ کچەکە دامە ئەمرێ پێنج ڕۆژە. بەلێ. شیری دایکا خو خوش ناگیر یعنی ناخوتن شیری هەی وەختی دیدەنێ زید خوتن یعنی پتر هەر شیری قودی کرد کرد یعنی وی حالەتی دەینێ ئیلا یعنی پێنج ڕۆژە پتر هەر شیری قودی کرد کرد. و دەرویژی گەلێکی کول بووی حتی یعنی خو لێرەتێ سپی بوون پێکێتی هەمی بژ هەندێک بژن شیرە یانژی کول بوونە. یا ئێکێ شیرێ عەمەلی بەڕە دەتێ مە چۆ سینگێ دەی تو شیرێ عەمەلی بەڕە دەی ئەبێ شیرێ قۆدی کا کاک ڕەوان هین دەنێ. بەلێ دەتێ. بەلێ دکتۆر ئەو ژی وی حالەتی یانی هەکە یê دەیکەی نەخود ئاخیر حەت وەختی ئی پێنج ڕۆژە مادێ چاوە کاک ڕەوان پێنج ڕۆژە مادێ چاوە تەقی ما هەندێکەین کات خۆت یان ناخۆت هێشتا زیە ئا نەوسا دکتۆر. نەخێر شیرێ پێنج ڕۆژ شیرێ قودی کاک ڕەوان گوێ خۆ بدێ دێ بەرسڤێ سەردەین خۆدێ حەز کەتن. شیرێ قودی کو. بەلێ بەلێ کەرەم کە یا دوێژی بەلێ. پرسیارم یە دیار بوو یعنی بۆ ئاخیر حەدێ بچیکی حەتا چەندێ یعنی ئاخر دێ ئافتن هەکە ناخست یعنی دمای کۆیدی چۆ بیتن. بەلێ هەکە نە ئاخڤیت یعنی دیماهیک حەدێ ئاخفتنێ. ئەز بیژم دکتۆری ئاماژە پێدا بەس پاشی بلا ئاماژە کادیژ یا کورد بدەتە سەر. مە پەیوەندیەکە هەڤاڵ؟ بەلێ دکتۆر کەرەم کە. پێنج ڕۆژی دێ تەقیم و هەندێ هێتە کرن دکتۆر کو ئەڤە شیری ناخود یا خودی کە حەجێت کرد. ئەکید هەکەش شیرێ خودی کۆدا بچیکی ڕەقەمەک ڕۆژێت ئەولی ئێدی سینگی ناگیریتن تێر بوو یا دویێ مەمیێ یعنی ئەو فێرت کەن دکتۆر نەزارۆک بخۆی ئەو فێر ئەکید بچیک هەزارەها ساڵ ملیۆنەها ساڵە دژ سنەتە یعنی خودێ هوسا بچیک وەختێ دبیت ئێکسەر دێ دەبێ خۆ گێڕیت مەمک دبێت بەس وەختێ تە بتڵ کرد دەڤیدا و وی تێر بوو دۆنی بەرسینگی ئێدی ناگیریت یا دویێ بچیک هەکو هیت بیتەش بتڵی مەمیێ بتڵی فەرقەش مەمیێ دەیکێ سەرکێ مەمکیە دەیکێ مێشتنەوی تامەوی هەستەوی ئەوە هەمی فەرقن فت بیتە بتڵی بەس بچیکەک و فێر بوو بتڵی ئێدی نزانیت مەمکی مێژی چونکی مێشتنە مەمکی فەرقەش مێشتنە بتڵی یا بتڵی پتر هەمە داعیرانە ئەو خود چت یا مەمکی مێشتنە و زەحمەتی بچەکی لێ پێ ببەتن. پتر گەلەک یانی عەمەلیە فەرقە. زۆر جەنا دکتۆر کورتیەکی بوو کاک ڕەوانی بیژە بیژتن کەنگی نەئاخڤیت زاڕۆک مروڤ بیژتن خەڵاس ئەڤ زاڕۆکە نەئاخڤیتن یان ئەڤە بوو ئەم بیژین کەسەکە دویرەش ئاخڤتنێ. تو تشتێکی درست بەس پێدڤیەل ساڵێکی کەلیمەکی دووە بێژیتن دادا بابا هات تشتێک یعنی ئێک کەلیمە داد ئان باب تشتێک وەسا ڤێت بێژیتن ڤێت بەدە دختوریەکیان نەگوتن یا دیت مینێتن سەر بچیکە هەندێک هەمە نە هەیڤی ساڵێکی جملەکی دبێژن یعنی ڕستێکی دبێژن یە هەی دو ساڵە نزانیت ڕستەکە کامل بێژیتن. Bes ew hemî normal in. Hindî ewî diyê dirist bit fehsa guha ya eqlî ya dirist bit barbitir normal in yanî. Heta du sê sal. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn doktor. Kak Murad êvar baş. Kak Murad fermo. Êvar baş kak Murad. Alo çawanî? Serçavê min fermo bira. Xêr doktor dest ken. Zor zor supas kerem ke. Men doktor jî. Kerem ke. Men doktor çimşî Dengê te nahête min kak Murad gelek em bêjin birîna dikevî tê. Avê du heyvina. Kak Murad. Elo kak Murad. Hevalan dengê kak Muradî nahêt me peywendiyeka dê bila kerem. Deyka Arcanî. Elo êvar baş. Elo êvar baş berêz. Serçavên min zor supas. Memnûn spas xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Memnûn spas. Birayê hêja me zarokeka hey. Belê. Kanê ev şîrê qodîka tesîrê lê diket an ne? Heko ez tîr bo çê dikem qef sit bitin. Heko ez bo ron çêkem ez nizanim ka dê fiqre dem bo çê bit ya ne bi pisyara êkê berêz. Belê. Belê. Û pisyara duyê jî ji wê du sal û nîv in hêjta naaxivitin. Belê. Belê dest xweşî li te dikim êvar baş. Zor zor supas bû te. Diktor te hay lê hebû deyka warcanî bêjtin şîrî bo tîr çêket yê qodîka em fêr bûyne yê qodîka û heta dawiyê tîr bû çêket baştir e ron bû çêket baştir e du sal û nîv e hêjta neaxiftî yanî wekî ku ew dibêjîtin kelîmek du wisa negotîne ku hest pê biketin axiftina. Şîr, şîrê qudîka pitir qevziyê çêdiketin, bihar pitir şîra. Nax ya êkê ya duyê demê du sal bin emrê wî û şîrê hêşta şîrê qudîka bidetê ev e xeletê ku zora mezin e. Xwarin nahêlît qevziyê çêketin. Vê xwarinê bidetê da qevzî çêneket. Vê gelek xwarinê bixwit nexwasime xwarina gelek rîşalok tê de wekî ewî diyê elyaf. Bûn fêqî û xezrawat. Eve nahêl ti qevziyê çêbitin. Fe bes şîrê qudîka bidetê dê her qevz bit. Xwe çi şîrê bidetê û çawa çêketin? Zor her qevz bitin. Em dê kak Şakirî wergîn temamiya bersivayê de bêjîtin bila kerem ket kak Şakir. Kak Şakir êvar baş. Kak Şakir kerem ke bira. Selam aleykum. Aleykum selam fermo. Başim bira. Serçavêd min kerem ke. Xwedê ji te razî bîtin. Dengî kêna wala? Kerem ke dengî baş e wisa. Ah belê. Bira min kureke hey şelal demag e. Belê. Belê belê. Bêjim min kureke hey şelal demag e emrê wê çi de hevdê. Belê. Pêçiya hevdê teqrîben ev e henî hinde core dê axivina dê jî dê xwe bîketebe axivina naketebe henî teqrîben salekê dê hûn mînîtin. Belê. Em nizanim min birga doktora gote min şelal demax e. Şelal demaxê jî wextekê serê wê stûr bî piştengî dihate ve kêm bî nûke axivnê hinde core dibîjît bab. Belê. Zor zor supas bo te. Kak Şakir, dengê televîzyona te gelekî bilind e lewma deng bo te vedigerê te ve. Kî digel me bû peywendiya duê? Em dê vê peywendiyê wergirîn. Şamil êvar baş. Êvar baş. Baş serçavên min baştir. Destxweşitanê dikim bo bernama ziwaneke te. Zor zor spas. Doktor Cihan dikeyin. Zor zor spas. Kerem ke kak Şamil. Bala min cimkêk mabû her nexweşî Doktor Cihan dikim. Temeniyan nizîkê êsta sê sal e zimanyan toze giran e yanî twanê qisekirinyan kem e. Belê. Asayî ye yan bilayn temeniyan mawe bo qisekirdin? Belê. Axiftinê tu çawa ne? Ka bila diktor em bêjîn şiroveke axiftinê tu çawa ne? Du peyva pêk ve dibêjî, sêya pêk ve dibêjî yan her nabêjî êkêke ye? یانی زۆر بە کەمییە کە لەوانەیە یەک دوو وشە بەس هیچی لێ تێناگەی یانی وەکو بڵێن ژێک دەکا و ئەرەوەیە. Zor zor spas bo te kak Şamil. Diktor em dê deyka Warcanê hêşta mabû ew jî her ser axiftinî bû du sal û nîv bû û kak Şamil herduk em dê wa pêk ve girê deyn. Heqîqet kak Şakir jî yanî şelel demaxî û 17 sal bêjtin neaxivîtin. Deyka Warcanî bîjtin du sal û nîv e neaxivîtin. Kak Şamil sê sal e axiftineka geleka kêm du sê peyveka heta dibêjît ew jî bi xurtî. Yanî zorbeya biradera heqîqet evrûke kêşe li ser kêm axiftinê hebûye diktor. Her piçîk du salî heta sê salî kelîmekê yanî du kelîma pêk ve bi ristekî bêjin bes e. Ne îlla çîroka bêjîtin. An gele baxivîtin. Ew ne hema bes e. Du kelîma bêjît ez zimanê dirist e. Bes 17 salî û şerel demax. Ev ê 17 salî û şerel demax ew endamet axiftinê zeîf in. Ezman e û hefk e û qasaba hincre ye. Ev e neşêt baxivîtin. Çi deng wesa jê nayên. Zor car e. Diktor, dê çawa ew hecete qet'e bît yan em bêjîn dê kêmtir lihêt. Ewa deykit bêjîtin Ez ê her bîme ser şîrî, yanî ew deyk dibêjîtin min şîr nîne. Me rêkek heye ku şîr zêde bîtin ku deyk wê hecet lê bête birandin? A, şîrî li ser erzaqî qet'e kin, şîrê emelî. Belê. Bes vê gavê kêm ye erzaqî denê doktor? Bila. Hema nehêt. Ev e, ev e êkş sebeba ev e. Belê. Ya duyê ew ê diyê li ser şîrî zarîbê dane ser şîrî. Belê. Ne daxil bitin, ne hemî şerîkat û hema wekî ewî dî bitin. Fehseka deqîqî bo şîrî bihête kirin û îlam. Îlam. Îlam jî dewrê ewî diyê ye qismê xweparastinê. Ev hemî bo pindê dikir yanî ku em bêjîn kurdî darê zorê. Tiştek nîne ku deyk em bêjîn çareseriyekê wergirît ku şîrê wê zêde bît. Heker ew hizir ketiyê kêm e jî şîrê wê zêde bît û haletekê. Tiştekî hosa nîne. Şîr, deyk ya bi roj saetêt ewilî û roja ewilî deyk danît ber sîngê xwe çi arêşe nînin, çi mişkîle nînin şîr çi eleqet pê ve nîne. Dê çê bitin û virvirkêt biçikî dê hin derê hên. Bes bêje boçî naden çinkî hizrêt xelet hêt hên, tiştêt xelet hên evê mewzuekê am e yanî gelek bi zehmet e. Tu vêt heta xelkî êkîke zehmet e vêt îlam şûlke dibêjim te. Bes şîr milyona êk şîr nîne. Boruptir boruptir sebeb ew yanî şîrê emelî di ber re didenê. Sebebê reîsî ew e şîrê emelî di ber re dibinê. Heke bes 24 saeta deyekî xwe bigirî şîrê emelî nedetê ez kefîl 99 sadê point 99 Mihtacî şîrê emelî nebet. Bes vê ca hizrêt xelet yê dijî tên. Biçîk dê wala naye vê Filanî gotê filan şîrî bideyê. Heyva ewliyê wala bite 5 kîlo. An ji meselen vê şîr gelet ketegirî ev e şîrê min e. An bêjme te hizrê tin dit ewî dê teyn. Nizanim ala esas sana hîtire şîrê qudîka gelek hosa hizir dikin. Ji dibêjme te gelek hizrê teyn. An yani muhazarat pê divêne ev şûle. Belê. An jî belku gelek deyk dibêjin min gotin ez her wekî xwe bimînim û. Karekî dikem min rastî wextekî gelek terkîz li ser hindê dikir. Hemî jin ku piştî biçûk dibin ez çim li ser digeriyim. Tu şê bêjî heftiyê pênc roja. Dibêjine min doktor ez dê çim hemiya bitil yê devê biçûkî de niyê bûyî ha. Û misas giçî kol gel. Û doktor em çi şîr bideynê? Dibêjimê şîrê xwe bidê. Dibêjit heke nebit bêjimê yê xwe bidê. Dibêjitin nîne. Nîne. Dibêjimê yê hey. Dibêjite min pa heke birsî bû, ji heke birsî bû dê wezin kê dê diyar ke têre an na. Bide tê heta roja paştir ez kefîl tijî devî bin. Bes xelk yo bihên teng e. Yan şon ve heke biçîkî saeta ewilî şîr nedoyê dê mirî ji birsa da. Fe ev e hizrêt xelet hin dit mişene nav xelkî de waswasa ku zêde bûy hema biçîk bû ekser hêj berî biçîk bû çêd bît bitlê Tiştê bû kirin, tiştê bû kirin. Tiştê bû kirin înan dane def. Ev e mişkîleka zor a mezin e. Nûke xelkê dihûkê 17 sadê tenê şîrê xwe didene biçîka. 17 sadê. Û piştî şeş heyviyê ez şêm bijim te êk sadê. Heta şeş heyviyê 17 sadê. Metirsî nîne li ser cîlên dahatê Çawa metirsî? Heve metirsiya hey. Metirsiya êşa heye. Êş pitir in gel şîrê emelî. Bo hemî dinya ala û ebhath hemî dibêjin şîrê deykê zeka pitir e û nimo demaxî baştir e û bo sihetê hemî tiştî. Zor can e. Diktor, mirov an deyk û bab dê çawa zanin ku ev zarok e yê di kêşeyeka dirist de çît? Em bêjin nimowa wî dirist ya mezin bîtin. Yanî miqarene neke digel kiça filanî, digel kurê bêvanî, digel kurê vî cîranî, gel yê dî. Ev e filan şîrê daye, ev yê ho kirî. Yanî çawa dê deyk zanît ku ev zarok e şeş heyv ye, vêt weznê wî hinde bît. Yanî ferz nîne îlla deh kîloa zêdetir bît. Yan heke zêdetir jî bû, ew nabîte nexweşiyek jî li ser wî zarokî teman dibe. Vêt mirovî bawerî hebit. Heke biçîkê te tu yê dibêjî şîrê min ê kêm e. Dibe dev dixtorî. Wezn kir. Dixtorî gotî bira biçîkê te zêdekirina wî hinde ye. Piştî heftiyek dî zêde ye tebîî ye. Piştî heyvek dî wezn kir tebîî ye. Ma heke deyikê bawerî nebit tu dê çi dikî? Yani vê bawerî bi dixtorî hebitin. Wextê dibêjî tu biçîkê te yê tebîî ye. Ne illa wekî biçîkê dî bitin. Muhîm wê zêdekirina wî li dîv qiyasata yê dixtoriyê zêdekirina wê tebîî ye. Zor can e diktor em dê va her du peywendiyê dîmayê wergirîn birader heqet gelek ser hêlê ne. Kak Misleh êvar baş. Kak Misleh êvar baş. Êvar baş bira. Kak Misleh kerem ke. Belê. Kerem ke kerem ke kakê min fermo. Êvar baş bira. Baştir serçava. Serçava min biçek dengê televizyona xwe kêm ke kak Misleh. Bela. Seyda me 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 neviyekê hey. Belê Xwedê pêlî. Kerem ke. Û hema teqeke şîrî bad xwe. Belê. Şîrê qodîkê? Hema şîrî bad xwe. Yanî zadî gelek gelek kêm dixwe. Kanê yanî çara wî çi ye? Belê. Şîrê qodîka dixwt? Erê Xwedê şîrê qodîka dixwt. E. Û jiyê wî çend e mamosta? Jiyê wî teqrîben 5 sal e. 5 sal e. Belê. Ez memnûnê te me. Zor zor spas. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Kî gel me bû? Belê. Diktor, kak Mislehî bo çi hizira min bû du tişta bir. Ê gelek cara tu dê zarokekî bînî li kolanê çît pêya belku jê wî çar pênc sal bîtin hêşta mislaska devê wî da. Yan êkê wekî kak Misleh bêjî tin yanî pênc salî ye heta vê gavê şîrê qodîka bara pitir xotin. Yanî yê pênc salî vê digel hemiya rûyntexarê ew jî girarê bixotin, goştî bixotin, nanî bixotin, fêqî bixotin. Ev heko dibêjin yanî mirov bawer nake pênc salî belê şenî batnê destî da. Bira biçîkî vê tu şîrê xwe bide biçîkî. Heke xwe şîrê emelî jî bideyê piştî şeş heyviyê vê xwarinê dest pê bikeyî. Vê dixwarin hêdî hêdî şîna şîrî bigirîtin. Sala duyê vê sê cure bi tenê şîrî bidenê. Ew jî piştî xwarinê û bi gilasî. Ne bi bitlî. Madem bi gilasî salekê salek û sê hêvê biçîk şêt bi gilasî bigirî bi gilasî vexwit. Piştî xwarinê. Xwarinê bê paş şîr. Şîr têra şeş heyva ye ku ew tiştê leşê biçîkî muhtac dabîn diketin. Şîrê deykê jî û yê emelî jî. Piştî şeş heyva vê dixwarinê bixwtin de wan tiştê dî dabîn ketin. Belkî kak Misleh vê gavê bêjîtin ev zehmet e ez dê çawa vî bitlî yan vî gilasê şîrî jê wergirim. Diktor bes em dê çi bîjnî ku heta bişêt jê wergirît û qenaetê bo yê pênc salî çêket rûyne xwarê xwarinê Wekî min gotî vêt hêdî hêdî ba. Hêdî hêdî şeş heyvî dest pê kiriba. Fêr kir bo xwarinê. Ev deve ev deve ne bes bo mêştinê bitin. Dev bo cînê bîtin. Cîno xwarinê. Xwarinê bicît. Heke hî kir bo xwarinê û bi xwarinê zîtir têr dibîtin, do şîrî pîç pîçe hêlîtin. Tiştekî gelekî normal e. Hemî dayikên me şîrê xwe doyê, berxwe dê piştî şeşeyê ve salekê şîr bi xwe kêm bû wan xwarin doyê. Wextê xwarin doyê pîç pîçe mezin bûn, şîrê dayikê hêdî hêdî Heta sala êkê û duyê wan bi xwe şîrê dayikê êdî navên. Hema heke bû sebir carekê dua bi çend rojê. Ev bi xwe têlîtin. Wextê tu xwarinê bideyê di ber re pîç pîçe dê hî bite xwarinê. Dê zanîtin ku xwarin pitir têr dibit. Bes bo ma heke te xwarin nedoyê te hêlo bes şîrê şîr doyê bitî bice her bidê û her çêkê û her bidê û Bo pênc sal jî hal ev e. Nahî bite xwarinê, nexwasime sala êkê piştî şeş heyviyê biçîk xwe re dikeşte hemî tiştî dikete devê xwe de. Pêdiviye dayîk xwarinê dest pê bike. Tu wê fetrê heta salekê heke xwarin nedoyê nehî kir ew xwe xwe re kîşt bikete devê xwe de û tişte bikete vî de êdî nafêr bite xwarinê. Zor can e. Diktor. Em dê vê pisyara dîmayê ez bawerî me gihînme cenabê te. Zarokê çî te xwendingê çi pola yekê yan du yan sê vê gavê ew tişte çêbûye belku gelek rabin hema bê xwarin biçin. Cenabê te çi dibêjîtin yanî bo wa deyk û baba ewê zarokî bê xwarin firikin. Ew zaroke dê çi wergîrt yan em bêjîn çend baş e tu rabî têştekî bo çêkey yan her tiştekî dî bo çêkey bixwe berî biçîte xwendingehê û ser wî cihê rûyîn te xwarê wanê wergirîtin. Pê bicî her mirovek nexwast me bicî. Xwarina têştê bixwtin. Vê têştê bixwtin. Heke saet heft biçîk rakir, xêlê saetekî biçîk dê birsî bitin. Dê xwarinekê bo hazir key, vêje ka sandewîçeke, ka hêkeke dê biçêkey, ka nan û penîrin û murabba ne, tu dê çêkê dê biçîkî paş biçite medresê. Heke çi ne biçîk nexwe dê sandwîçê ke çanta wî de bi rêgayê filmê ecnebî de me dîtin yanî çend Em bo çavlêkirinê zîrekî hindek tişta bo çî? Dê bi rêkê li gel li medreseyê birsî bû bixwtin. Dê ev e dê hêl nade tê. Ev xwarin zora giring e ji ber hizra biçîkî. Spêde ye dê hizra wî vebî. Yê aramtir e, mejiyê wî çêtir şûl diket, hizirkirin baştir e, heke yê yê bo wî xweştir e. Çimkî mejî bes li ser glukoz şûl diketin. Heke glukoz xweş neçû mejî fehma wî û wergirtina dersê şitî bêhewî dî nîne. Çê dibît biçî gêj bi, çê dibitin ewî dî bitin, hesta westiyanê bike zî. Ev hemî mişkîle ne. An jî çi nade te biçîkî? Biçîkî dê çite medreseyê dê ribekê dê çîtin mîtroyekê bixwit an meselen bipsiyekê an ev nexwarine. Zor cane. Ev nexwarine. Xirab e jî. Doktor em gehiştine em bijîn dîma bernameyê heker cenabê te amojgariyek hebît bo deyka û em bêjîn xêzanê giştî bû saxlemiya zarokî tu şê kerem key. Amojgariya min ya ji hemiya giringtir wekî me gotî şîrê deykê ye. Şîrê deykê ye, şîrê deykê ne bes xwarin e, şîrê deykê terbiyet e jî. Rehm e. Û ev ji hemiya giringtir e. Ya duyê biçîk pêdiviye bi zûtirîn wext biçîkî fêrî xwarinê bikin. Çar heyviyê heke şîrê emelî bixwt ji ber ku îhtîmala îltîhaba hera heye. Ji xwarinê bila zî dest pê biket. Bes heke şîrê deykê bixwe, hindî du heyva biçîk bê xwarin bi çêtir heta şeş heyva. Piştî hingî şîrê deykê kêm e, pêdiviyê xwarinê ber re bidenê û dest pê bikin. Vê deyk zî dest bi xwarinê biketin. Belê doktor zor zor supas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Memnûnê te me. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka Evrûke ya bernamê Hewaya Rojane Êvara Badînan. Hêvî dikem em şiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta hemû hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.